Dema xweş be bîner û hezkerên Kanala Rojava TV, em îro bi bernameyeke taybet û girîng bi we re ne. Ji destkeftiyên şoreşa jinê di hundirê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de îro jinên kedkar, jinên ku welatparêz, ku kedeke pîroz hem di şoreşê de hem di di nav gelê xwe de ku ewqas gavên girîng xebat dikirin, îro cihê xwe di Sûriya nû de digirin û tê de kar û xebatê xwe bikin û xizmeta gelê xwe bikin. Yek ji wan jinan jineke kedkar, jineke bawer im win jê hez dikin, win kêfxweş in bi erkdarkirina wê di Sûriya nû de û cihê xwe di nav gelê xwe de di rêveberiya herêmê de bigire. Birêz Cîhan Hesam ew jî bi xwe rêveberiya herêma Qamişlo ye. Em ê hevpeyvîneke taybet pê re çêkin da ku em bêhtir hem heval Cîhan nas bikin hem jî ku helwestên wê di erkdarkirina wê di Sûriya nû de bi çawa ye. Dem baş Birêz Cîhan Hesam rêveberiya herêma Qamişlo. Zor spas tu bû mêvana bernameya we em jî bûn mêvanê we te ev derfet da me. Serçava gelek spas. Spas. Birêz Cîhan destpêkê pîroz be. Sax be. Erkdarkirina te ji bo karê nû hem yanî destkeftiyên jinê de îro çiqa jin xwe isbat kir ku îro di cihekî wisa de Rêveberiya Herêma Qamişlo Birêz Cîhan cihê xwe tê digire. Ev encama çi ye? Bi rastî ez gelek cara dibêjim di dîrokê de jî di Sûrî de jî Jin her tim çalak bûye lê jin tim wekî cundîl mechûl e, nehatiye ser ziman û ked û emeka jin nehatiye derxistin. Ji bo wê bi xwe di milekî de jî şanaziyekî mezin e ku di Sûriya nû de ne tenê cîhan e. Ama cîhan erkekî girtiye ku jinê Sûrî temsîl dike, ku jina Kurd temsîl dike, pêşengtiyê dike. Ji bo wê ev tekoşîna ked û emeka hemû gelê Sûrî tê. Hemû jinên ku bi salan e va destkeftiya û bi sala tekoşîn hate kirin. Yani ji bo wê ez vê tenê bi xwe ev baweriya gelê min da min. Baweriya gel û jinên Sûrî bi rastî da min. Ji bo wê ez bi xwe erkekî pîroz jî dibînim û ez ê di wê baweriyê de bim. Ew baweriya ji bo min hatiye dayîn ez jî layiqê wê baweriyê bim. Ew hezkirina ku gel ez pêşwazî kirim, ez ê xwedî li wê hezkirinê, li wa hestê pîroz derkevim. Yanî ji xwe binê behsa vê kiriba. Te biryar çawa pêşwazî kir dema ku ev biryar derket? Gotin, fermiyet, Birêz Cîhan Hesam, Rêveberiya Herêma Qamişlo, her wiha dema ku GT derbasî Qamişlo bû bi bi ew heyecana gel û coşa gel û hem jin hem mêr, ciwan tev derketin pêşiya te. Hestê te çawa bû û te çawa ev biryar pêşwazî kir? Bi rastî dema ev biryar derket yanî gelek hestê min nêv hev de bûn. Yanî hem jina Kurd pêşengtiya Sûriya nû bike, ciyê xwe tê de bigire. Hem de cara yekem dîroka Sûrî de û ji bo gelê Kurd jî eyne wisa. Tekoşînekî dûdirêj ev wek dibêjim fîkiya wê tekoşînê ye. Ji bo wê pêşwaziya ku gelê min jî bi rastî kir ez gelek heyecan bûm. Gih hestê ku ez pê bandor bûm bi rastî bêjim kela girî ket qirka min de jî. Çunku me jî bi xwe me dît me temaşe kir. Dema min gel jî dît hem dikenin ama hem hêstir ji çavê wa tên. Hem kêfxweşî ye lê ev kêfxweşî wisa hesan nehat. Bedelekî pir mezin ji bo vê hat dayîn. Û xwediyê wa bedela hemû li wir bûn. Ew ê ku bedel dan pêşwaziya min kirin. Ji bo wê mesaja min jî ew bû. Ciyê ku ketina min Qamişlo de, bajarê paytext û bajarê evînê, bajarê taybetmendiya wê di dîrokê de heta roja îro di Sûrî de. Pêşengê ku ji vî bajarî derketine. Ked û emeka jin a ku di vî bajarî de. Yani ji bo wê di muhafaza Cizîrê de ewekî cuda bû yanî bi rastî. Çunku berê jî tu carî îhtîmam û ehemiyet ji bo vê muhafazê nehatiye dayîn. Yani ji bo giştî jî û taybet ji bo jin jî. Yani tu carî ew firset, ew derfet jin di vê muhafazê de rol bileyzin, pêşiyê were vekirin tune bû. Ji bo wê ew bedel û ew tekoşîna ku zarokekî heta ixtiyarekî kir. Ji bo wê bi wî hestî, bi wî rihî, bi wî heyecanê hatin pêşiya min. Ez bi xwe jî bi wê heyecanê min pêşwazî kir. Yani ji bo wê gelek tişt nêv hev de bûn bi rastî. Lê ez dikarim bêjim yanî serê min bilind e bi miletê min. Ji ber miletê min ez neqandim û ez ê xwediyê vê bim. Me ser sosyal medya dît çawa milet kêfxweş bû. Hemû her kesî ew sûretê te, em bêjin wêneyê te yên dadixistin ser malperên civakî. Yanî kedeke heval birêz jiyan heye di em bêjin di şoreşa Rojava de ya em bêjin bi sala di têkoşîn û berxwedaniyê de. Niha heger em behs bikin weke Rêveberiya Herêma Qamişlo çi kar ser milê te heye? Yanî wek kar û xebatê we weke Rêveberiya Herêma Qamişlo hûn ê bi çi awayî kar bikin, hûn ê çawa xizmeta gel bikin? Bi rastî ez ji ber keça vê cografiyetê me. Ji bo wê her tim jî xebatê min nava gel de bû, xebatê jin bû û ez hez dikim xebatê civakê. Tekoşîna ku ez û civak bi hev re. Ez perçek, ez bê wê civakê nabim. Ji bo wê yanî pêşerojê de jî piştî ku erka Mudîr Mentiqa Qamişlo, Amûdê û Tirbespiyê û Tilhemîs û Cez'a yanî çi dibe berabê ez ê perçek ji vî gelî me. Xebatay min ê nêv wa de bê. Em ê bi hevdû re tekoşîn bikin, bajar ava bikin. Tiştên ku bi rastî jî wek muhafaza min jê mehrûm mane em ê bi hev re pêk bînin. Gelek tişt hene berê de jî heta niha ne. Yanî îro pirsgirêka avê ne ya îro ye. Pirsgirêka kehrebê ne ya îro ye. Salên dûdirêj şer de muhafaze, herêm hemû, Sûrî hemû tê de derbas bû. Yani ji nû ve Sûrî hem yanî di hemî wara de ji nû ve tê avakirin. Yani hem binya tehtî ya iqtisadî, ya siyasî, ya civakî, psikolojiya insane hemû tişt nû ve tê avakirin. Lê ez dikarim bêjim yani ruxmê evqas salên ku şer di Sûrî de bedelê giran lê di muhafazê de jî di giştî de jî îradekî pir xurt heye. Îradekî pir xurt heye ku her kes muşarekê di vê avakirina nû de dike. Her kes dibêjî ez jî heme, kes xwe nade paş. Muhafaze jî wisa ye. Ji bo yê pêşiya me gelek proje hene, gelek tiştê em bikin bi rastî hene. Yanî me dane pêşiya xwe. Ez nikarim bêjim ev ê rojek di doa de çêbê. Lê yanî mînak ez bêjim mesela me ya kehrebê Belkî niha wek muhafaza em sê ciya kehrebê digirin. Lê têrê nake. Hijmar zêde bûye, nifûs gelek zêde ye. Xet pir kevn in. Xet bedîl lazim e. Ê xeta bedîl a na bi rastî ser tê xebitandin. Dest pê kiriye ama xeta bedîl zemanek jêr lazim e. Yanî herî kêm sal û nîv du salayê dirêj bike. Xeta ku kevn heye û îmkanên cenetora ê ku hene, em hemî warî de em ê destek bidin ku em ronahiyê bînin ji gelê xwe re. Yanî em wa tariyê de nehêlin, çi dibe bera bê. Ê niha ji bo avê jî em dixebitin. Bi rastî em lez dikin. Yanî hemû ferîqê ku heye, ê ferîqên ku hikûmetê yê ku heye ketine xizmetê de. Ez bêjim Rêveberên hikûmetê ji muhafiz bigire heta modîr mentîqe her kes ku ketiye seferberiyê ku av. Bigihê her kesî. Taybet yanî ji bo muhafaza Hesekê, ji bo bajarên me yê din. Na xebatê me yê ser avê, proja Dicle heye, ê Elok heye. Yanî ew pirsgirêka me ya avê rabe. Pirsgirêka me ya xidmetê ku yanî serif sihî ne, rêyên me ne. Ev yanî hemû jî pîlanê me ne ku yanî şeş meha de tiştek bi rastî jî dest pê bibe. Yanî hema bêje roja yekê de me dest pê kir. Yanî ji bo ziman e, ji bo zanîngehê ye. Yanî ez dikarim bêjim wek mentiqa Qamişlo gelek tiştê de tiştek çênebûye. Îca em dixwazin projeyên mezin tê de çêbin, her kes tê de kar bike. Her kes ciyê xwe tê de bigire. Ji ber haletekî betalê pir heye, bêkarî pir e. Xwendevan pir in ama ev xwendevan bêkar in. Meselê aborî nin, meselê ev in. Erê, yanî aborî bi rastî zehmetiyekî pir mezin. Çunku yanî ana pêşerojê de ji xwe li ser wê kar heye. Deriyê Nisêbîn û Qamişlo vebe, deriyê ticaretê, çûnûhatinê. Yanî ev ê ku nefesekî bide her kesî. Çunku bi sala ye yanî deriyê ticaretê girtiye, çûn û hatin zêde tune ye. Yanî ji bo wê ev ê hereketekî bide kirin. Û tu hem tiştê derve tînê, tiştê xwe tesdîrê derve dike. Yani na em bêjin wek muhafaza belkî yanî heta niha 1,066,000 ton genim hatiye û hîna jî dewam e. Yani niha em bêjin di Sûrî de ciyekî herî mezin jî ev der e ku sela xîzaî ye. Erda xwe gelek zengîn e. Yani her tişt lê tê kirin. Ya ema berê memnû bû. Berê te nedikarî te her tiştî li muhafazeyê ya jî li Cizîrê biçînê. Yani ji te re genim mehdûd bû tê biçînê. Û me jî digot qey bi rastî jî ji dervî genim tiştek çênabe. Ê bes axa me axekî sor e her tişt lê çê dibe. Rast e. Ê ana yanî her tiştê lê çê bê. Çunku berê heta dar çandin memnû bû. Yanî ê ku ji vê muhafazê ne dizanin. Lê niha her tiştê çê bê. Tiştên ku dereceyek pambû ye, genim e, ê ku di muhafazê de heye tu derî tune ye. Ji bo wê ev îde berhema vir ê derkevê ortê. Yani heta niha di girtî bû ser. Lê ev berhemê derkevê. Ev miletê îde muqabilê berhema xwe bibînê. Û bi rastî jî erka me jî ev e. Belê. Birêz Cîhan yanî em bêjin di ferqa cudahiyeta em bêjin di rejîma Be'es de te dît ewqas serdestî hebû, ewqas zehmetî hebûn, ewqas îşkence hebûn. Yanî em bêjin niha di Sûriya nû de em karin bêjin rengekî demokrasiyê çêbûye, rengekî azadiyê çêbûye. Yanî heger kêm, zêde derfetin berfireh çêbûne ne? Niha ez dikarim bêjim yanî ji xwe vê pêvajoyê de îtîfaqek hatiye çêkirin, îtîfaqa 29ê yek. Di vê îtîfaqê de xisûsiyetekî muhafazê heye. Hem xisûsiyetekî wê kurd e, xisûsiyetekî wê jin e. Ji bo wê xisûsiyetekî wê gelek zengîn e, gaz heye, petrol heye, genim heye, her tişt heye lê. Lê yanî mehrûmê her tiştî ye. Xwediyê her tiştî ye lê mehrûmê her tiştî ye. Ji bo wê bi rastî jî di Sûriya nû de ew derfet hat vekirin. Em dikarin bêjin mersûm hat derxistin. Piştî wê ana pêvajoya nifûsê dewam dike. Ji bo mektûm û ecnebî em tev jî dizanin nîv melyon Kurdê ku di Sûrî de jiyan dike bes nasname bû. Di dinyayê de tiştekî wisa tune tenê li vir hebû. Ji bo wê niha piştî mersûma 13 niha pêvajoyekî dest pê kiriye ev du meh heye mektûm û ecnebî piştî wê pêvajoyên dinê dest pê bikin. Yanî ev bi xwe gavek e. Gavekî deriyekî ji Sûriya nû ye. Ev wecihekî Sûriya nû ye bi rastî. Dîsanê pêşerojê hindek tişt bi tekoşînê ve girêdayî ne. Hindek tişt em ê hemî bi hev re. Sûriya nû çêkin. Yanî tenê ez bêjim yanî hikûmet ya jî em bêjin Birêz Ehmed Şereh Sûriya nû nikare çêke. Cineral tenê Cineral Mezlûm Ebdî Sûriya nû nikare çêke. Ya jî ez bêjim jin tenê nikare Sûriya nû çêke. 23 wezîr hene tenê ev nika Sûriya nû çêkin. Bi me hemiya bi hev re rengê Sûriya nû ye derkevê û ez dikarim bêjim wekî Qamişlo jî em wê barê digirin ser xwe. Em dibêjin Sûriya nû de em ê pêşengtiyê bikin. Çimku jina Kurd di hemî pêvajoyê zor û zehmet de pêşengtî kiriye. Ez wê baweriyê de me wekî jinekî Kurd û di Mudîrmantîqa Qamişlo di Sûriya nû de jî wê rengê me hebe, em ê pêşengtiyê bikin. Înşallah em jî hêviyê di wê hêviyê de ne, di wê baweriyê de ne. Sax be, gelek Gel jî di wê baweriyê de ne. Em spasiya te dikin tu bû mêvanê bernameya, em jî bûn mêvanê te û hem careke din pîroz be ji bo karê te û serkeftin be ji bo te. Sax be, her Birêz Cîhan Hesam, Rêveberiya Herêma Qamişlo. Spas. Belê bînerên me ev bernameya me yî taybet, hevpeyvîna me yî taybet birêz Cîhan bi birêz Cîhan Hesam re Rêveberiya Herêma Qamişlo bi vî awayî û hin nirxandin, hin agahî jî bi me re parve kirin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.